دم خوش گهدار و تماشوان هجاد باسی روز آنگو مجارا روژیا ایرو دل گلبمه. سرکو زیر ترکیه ایرو سردانا دیاربکری کرد. لبر دوکرنا چندین پروژهان ده بشداری کرد. لی لگور آگاهداری انما یکسرج دیاربکری تو پیامین کودل خوشیه لگل حوالاتی ان دیاربکری هر وها باکوری کردستانی بکن نهاتن داین. لعالی اکدن اپوزیونا دایکیا ترکیه گریدای دادوری مشین پروتستویی به بشداری سروک پارتیا کوماری گل کمال کلیشداروغلو بخواه لدار دخه. رفراندوما سرخبونا کردستانی مجارا دن آهری گرم درو جوا ترکیه لی بطایبت باکوری کردستانیه. لسر وان بابتان امده لگل سروک پارتیا مافو آزادیان حق پار رفیق کاراکوش جستودیو ما یا انقره بگرن دست. برز کاراکوچ بینالی یلدرم ایرو سردانا دیاربکری کر من بخول پیشوازی کرنا دیاربکری تماشا کر گرمی یک پیشوازی ده خویا ندکر لی هر وها یلدرم جی تو پیامک نگهان دیاربکریان دوی دما کوبای آلوز لی ترکیه سردسته توی سردانی چاواد نرخینه. Ev cara yekebinini belki biz car emvecim serok vezir, serok komar, veziri der hündür, kari hündür hamu ten Kürdistan'a bakur. Bahsa henki tiştadıkın mesela vakidi mesela aburi dibinin debecin eme henki dahi çekin lebeli mesele ev nine mesele ki siyasiye hatta mesele siyasi çareser ne be vakidin embebecin inki tedbirin aburi an inki embebecin kare aburi bir vantiştana çareser ne be gel vantiştana nagreber çavehu gele me kurde me bakur به چاوی خوب باش دبینن ev mesele siyasiye lazım ki bir siyasi çareser bebe. Başa kek refik. Binali Yıldırım hate Diyarbakır'ı, de hatına koyu Diyarbakır'da çendin proje ve pekanin leveki te des nişan kir liser ve babete go babeta serekaya Diyarbakır'yane babeta serekaya Bakuri Kürdistan'ya Pirsa Kürt Gava tu peyamek naidanin ev tabloyu ki çaval peş Türkiye derdeki peş divi aluziya gu Türkiye jnav derbaz divi dinav khoyide her vaha de rewşa heremi u de rewşa cihani de jî gu Türkiye de peyvendiye xwede dina ahin aluziyan dije ev pirsa sereke tu proje gava gu nayne peşkeşkirin çi tabloyu ji bu Türkiye derdeki peş Proje ki lohore tüneye Emivecim pevajuya çareseri de proje tüne bu. Yani hükümette Türk duhast PKK çek bir de sekinandın. O PKK duhast propaganda ku çekir. Tu proje çareseri le hole tüne bu. Dava vici ku vay em Hamud zanın çer bu. İcar em bangi hükümet tijdikin. Em de bejin mesele siyasi ne mesele aburiye. Hatta mahve gele Kürt ne nasın ev mesele çareser nabe. Her girik eve ki boy gele Kürt mahve muravi çihene ve ki millet edin ev mahve naskırın. Dahuya mezi unduzanın joku eve. Em dibejin boy psikolojika gele Kürt boy Kürdistan'a basıyor. Sazomane ki federali bira çebe makazonu ki nu çekin ev makazonu bira sistemavi biz veri ser sistema federali bira kur bigejin mafi xu em kur bikarbin bi zamanı xu perverde bibin bira zamanı mevbe zamanı fermi düyemi. Van tiştana em dedin ber hükümet ber devlet Türkiye lebeli hatta ana hükümeti Kevin İroji mesele siyasi nabine. Ev galeti heye hatta ev galeti çareser nebe mesela gelemeci çareser nabe. Kek refik gava gomin bixwel li axaftina Serokwezîr Yıldırım guhdarî kir di dawiya axaftina xwe de
her ev slogan, her ev duruşma dubare kirin, yek millet, yek devlet, yek vatan ango, yek velat, yek al, yek al, beli. Yani 100 sal ev siyaset hatiye birêve birin, 100 sal encamê wê jî li ber çavan e. Gelo destilata AK Parti piştî ku pêvajoya çareseriyê jî dest pê kir û di çerçeveya pêvajoya çareseriyê de pêşewaziyekî germa navxweyî û her wiha navnetewî jî dît. Nabîne ku riya diyalogê, riya danûstandinê bi Kurdan re ji bo pêşeroja Tirkiye bi xwe jî baştir e. Bi rastî em nikarin bibêjin nabînin. Muhakkak ew jî dibînin li belê îro siyasetiya Tirkiyeyê de stratejîk, em bi tiştê stratejîk dinêrin ji bo yekê hesabê wan bigîjî ciyê xwe, bo yekê em bibêjin dengê xwe hûn dernekin, bo yekê demekî din li iktidar bimînin va siyasetê xeletî dajon, bi zanayî dajon. Wexta ki em bibêjin AK Parti nû bû hikûmet sal 2002 ev çaxê her tişt bêhêsanî bi rast digot. Got mesela em bibêjin pirsgirêka gelê Kurd pirsgirêka meyê, em bibêjin vê îşê de heta ana xeletî çî bûye, zêde demokrasî, zêde geriya navdetewî de ev mesele gerek bê çareserkirin. Ez xwedî vî meselê min got heta 2010 piştî 2010 em bibêjin cîda xwe îjar gotinê wan jî gorî, siyasetê wan jî gorî, îro vegeriyayê de bir mesela Serok Komar dibêjin pirsgirêka kerî Kurd nîne, Tuneyê dibêjin. Kek Refik îro hevpeyvineke wezîrê derveyê berê ku yekem wezîrê derveyê AK Partiyê jî bû. Yaşar Yakış di rojnameya Duvar de ya ku derketibû. Yaşar Yakış dest nîşan dike dibêje ku pirsa sereke li Tirkiye pirsa Kurd e. Tirkiye divê nêzîkahiyeke nû li gel Kurdan li Bakurê Kurdistanê pêk bîne. Her wiha nêzîkahiyek stratejîk, nêzîkahiyekî germ li gel Başûrê Kurdistanê, her wiha li gel Rojavayê Kurdistanê jî pêk bîne. Ev yek dikarî pêşî li Tirkiye veke. Gelo ev helwest ya ku Yaşar Yakış diplomatkarê herî zêde got rojhilata navîn ê Tirkiyeyê got kar kiriye. Ev pêşniyarên wî û ev tablo, ew axaftin ê ku Binalî Yıldırım kirî. Tu ger bidê ber hev û dû tu çawa tê binirxînî? Gotina Yaşar Yakış em bibêjin bi tişkî rast. Tiştekî merî bixwaze bibîne ew tiştê. Yani li Tirkiye hemû dünya dizanin, Türk bi xwe jî dizanin, pirsgirêka herî mezin, herî girîng, pirsgirêka gelê Kurd e. Heta ev mesele siyasî çareser nebe ji hikûmeta Tirkiye jî devleta Tirkiye asanî tuneye, aramî tuneye. Evana baş dizanin. İjar ev 100 salê hikûmeta Tirkan, kîja hikûmet dibe beraber heta îno çareserî bi ew de dîtiye, çekan da dîtiye, şer de dîtiye, zorê da dîtiye, zulmê da dîtiye. Lê belê ev zî çareser nebû. Hemberî wî em bibêjin şerê çekdarî dest pê kir, PKK dest avê çekdara. Ev jî çareser nebû. Me ber jî dizanibû ev şerê çekdarî çareserî nîne, bi hev re mümkün nîne. Me digot bi çekdarî tiştekî çareser nabe. Şert û me jî Tirkiye ji bo şerê çekdarî müsait nîne. Dev jî şerê çekdarî berdin, bila devlet jî dev zorê berde, zulmê berde, asimilasyonê berde. Bila gerê Kurd bigêje mahfê xwe. İja hikûmeta Tirk li vî alî de jî xeletî dike. Em bibêjin çend sal berê ji bo başûr jî van tiştana digotin. Yani ne dixwastin peywendî ji başûra deynin. Dawî da em jiyan hinkî têşthanî danî ber wan meze kirin jiyan tişkî cuda ye. Li peywendî başûr ji bo Tirkiye jî gelek tiştê baş e. Vana fêm kirin. Em îro ji wan dibêjin do ve ji başûr ve digot îro ve peywendî danî ev tiştê rast bû. Ev ya ji bo Rojava, ji bo Kurdistana Sûriyê jî hûn dikarin
gaveki baş vavijin van nas bikin em bejin luana tekeridin veki duhab ciran veki duhab em bejin Brahim el-Vedel'in, Brahim Vancı'da nav aka Türkiye'den. Ji boy Vancı gerek hun van tiştana deynin. Juhu em dibêjin bira rokî berê şerî çekdarî bê seknandir riya siyasetê ve be piştî wî jî em gelek Kurd bigîjin mafê xwe. Kek refîk ez dixwazim Ji boy pirsekî mafê xwe gelekî her tiştê em ê çîkir. ez dixwazim pirsekî gelekî konkret bikim. Di siyaseta Türkiye'de, Evet. siyaseta ku Serokkomar Erdoğan birêve dibe û siyaseta ku Serokwezîr Binalî Yıldırım birêve dibe. Gelo du siyasetê bi hev û dûre paralêlin yan Serokkomar Erdoğan dikare siba rabê bêje li Türkiye pirsa Kurd heye û ji bo çareseriya wêna gav divê bêne avêtin. Mesele de hevpeyvîna xwe de Yaşar Yakış her wiha destnîşan dike ku ew derfet hîn jî di destê Erdoğan de heye ku di çareseriya pirsa Kurd de pêngavan bavêje û ew cesaret jî li ba Erdoğan heye. Wekî Refîk Karakoç, wekî Serokê Partiya Maf û Azadiyan vê pirsê tu çawa dibîne. Birastî hûn dizanin 2010 de referandûmekî vira çêbû bû li Tirkiyeyê. Wî demê derheqê piskila Kurdan da çend gav hat avêtin. Em bêjin vekirine TRT Kurdî, vekirine zanîngeha da Beşa Kurdî. Van tiştana me baş dît me got vana gavekî başin lê belê besnînin li aliyê demokrasî de Türkiye ji bo yekî bibe endamê Yekîtiya Ewropa hinkî tiştê baş çêkirin gelek zagon guhartin an nû derxistin. Vana tiştê baş bû me piştgirî kir, me alîkarî kir, me deng da wan. Me got eger ez pêvajo bajo tiştê baş e em ê bigîjin mafê xwe. Lê belê piştî 2010 şunda her tişt guhart. Em bêjin Erdoğan bi gotinê xwe vegeriya. Ew tiştekî berê gotibû ana nabêje. Bi siyaseta Erdoğanê de wan tişt heye. Yani karaktera wî ji van tiştara em bibêjin müsaîd e. Eger vegerê tiştê baş bikir derheqê piskirîka Kurdan da tiştê baş bije em ê dîsa destê xwe dirêj kirin em dîsa alîkarî bikin. Lê belê îro bi gotinên îro bi yek devlet, yek ala, yek millet bi van gotina mesela Kurda çareser nebe ew çu xez bibêjin yek devlet, yek millet nizanim yek ala deng ew xez ji Kurda dûr dikevin ew xebata me herî giring ew e ki em gelê Kurd ji bo van tiştana agahdar bikin ji AK Parti vexetînin bikişînin bin bandora partiyên Kurdan berî de bikişîn bin bandora Hak Parê bi siyaseta aşitî de, vekilî de, demokrasiyê de em gelê Kurd bikişînin nav xebat û boyê mafê xwe tekoşîn bidomînin. Kek Refîk her wiha li Başûrê Kurdistanê proseya referanduma serxwebûna Kurdistanê dest pê kiriye ku di qada navneteweyî de rola Kurd ku bûye bingehekî mezin yani rola Kurda di rojhilata navîn de rola Kurd rûbirûbûna terorê de ku bûye bingehekî mezin ji bo nasandina şaristaniya Herêma Kurdistanê got di herêmê de destnîşan kirî evleyiya rola Herêma Kurdistanê de evleyiya herêmê de ku destnîşan kirî ku bûye bingehek ji bo ku di biryara referanduma serxwebûna Kurdistanê de jî bibe alîkarek. Ev rol di qada navneteweyî de gelekî rêz lê tê girtin. Lê siyaseta Tirkiyeyê di vê çerçeveyê de hûn çawa dibîn? Em Partiyê Kurda, em Akpar, serî da em dibêjin ev biryar kî rast bû, ev biryara referandumê Parîjî dereng ma, gerek zû bihatana girtin, mafê gelê Kurd heye li parça Iraqê de, Kurdistana Başûrê de devleta serbixwe çêkin, ev merhale ji galetiya hikûmeta Iraqê derket. Ji bo vê yekî Kurdara wekî din rê nema ev referanduma serbixwe em bibêjin çare wekî din çare têda nema ev ya tiştê rast e. Em piştgiriya wî dikin
em dixwazin rokî berê ev referandum çêbe lê ez ev dikarim bibêjim piştî referandumê dawiya referandumê encama wî em dizanin çawa ye sedî not û pênc zêdetir erê lê belê piştî referandumê gelek astangî muhtemelen evê çêbe gerek gelê Kurd hikûmeta başûr hemû Kurd Kurdî hemû ciyan parçan ekberek hovî işî re amade bikin ji bo ki ev bûyer bigîje dawî bigîjeke endam dewletê servixwe çêbe ev biryar hûn dizanin hemû parçeyê Kurdistanê da nav hemû gelê Kurd da kelecaniyekî mezin haniye holê bi vî kelecanê benda 25 îlonê referandumên her wiha kek refîk min dixwest ez helwesta we bigirim girêdayî helwesta Tirkiyeyê girêdayî referanduma serxwebûna Kurdistanê ji ber ku di herêmê de rêzgirtin li îradeya Kurd rêzgirtin li îradeya başûrê Kurdistanê ji bo Tirkiye jî dikarê asûyên berferehtir veke heta dikarî vê yekê bike got bibe alîkar ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê bixwe jî دوی چرچوی د سیاستا ترکیه یا کو دبیجه ایرو لدارخستنا رفرندوما سرخبونا کردستانی نراسته کنجکتور نه آماده اف بریاره کی غلطه و یکی وکی حق پار هون چاواده نرخی ام بریار کی راست بینن ev referandum غلطی جنینه ام دبیجن ev mahfi gelê Kurda haqqê wane یک جی devletin rojrata navîn mahvê wan tune heqê wan tune ki têkilî vê îşê bibin ev pirsgirêka gelê Kurd e ew parça em bibêjin dewleta Iraqî piranî navbera gelê Kurdê Iraq û dewleta Iraqî de ew gengeşî çêbe em dixwazin bi danin û sendin bi peywendî û têkilî ev mesele bi hêsanî çareser bibe li vê derê gelê me bigîje mafê xwe rizgar bibe. Girêdayî pirsa belê fermo. İran heye belê fermo kekrefî. Ne mafê İran devleta İran ne Sûriyeyê têkilî vê îşê bibe em dixwazin bira gelê me li vê derê bigîje mafê xwe rizgar bibe. کک رفیق پرسا رفرندومی هلوستا حق پاره هلوستا پارتیین کرد لباکوری کردستانی از دخوازم ده پرسک پیش ده از بکم نها از دخوازم وی پرسی بکم لی ترکیه گریدایی پرسا دادوریه پشتی کو اف پارلمنتری پارتیا کوماریا گل آنگوی CHP انیس بربر اغلو بری دروجاهات گرتن او 25 سال سزایا زندانی بو وینا هاتدان CHP meşekli darxist Kemal Kılıçdaroğlu serkeşiya ve meşeydeki meşa protestoyu dadveriyê dixwazin. Gelo dadwerî ji bo parlamentereki bêguman pirsa dadweriyê pirseka gul Tirkiyeyê tê gengeşekirin lê gava gotê pirsa Kurd ne CHP ne jî çepgirên Tirkiye pirsa dadweriyê ew qas nayê bîrawane ger vê protestoyê tijmire binirxînê û her wiha هلوستا دادوری بخوا وکی مفهوم وکی تیگه دادوری خواستن لی دادوری تنش بوی خوا خواستن نش بونی دادوریه که گشتی Hunduzanın vaktaki psikolojik gelê Kurd hat holê navbera AK Parti û CHP û MHP û wekî din çuxa partî Türkan henin tu fark namîne hemû yek dibin. Bi gotinê xwe bi em bibêjin karê xwe yekbûniya xwe çê dikin hemberê psikolojika gelê Kurd disekinin. Bo yekê gelê Kurd ne tenê Kurdistana Bakurê de Tirkiyeyê de li çar parçeyê de naxwazin Kurd bigîjin mafê xwe. İjar hunduzanin wextekî ew li dest lêdana parlamenteran hat holê CHP bi xwe alîkarî kir ev dest li nêdana
parlamenteran rakirin. Birêz Karakoç Yani, bibûre ez pirsa rolamacı dawî bu. dikim ger bi awayekî Kurd di bersivamê bide. Biryara referanduma serxwebûna Kurdistanê hatiye dan wekî Hekpar, wekî partiyên dinê Bakurê Kurdistanê gelo çi amedeyiyê ve hene ku hûn hin xebatên piştgiriyê ji bo referanduma serxwebûna Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li dar bixin. Em gelê xwe agahdar dikin, bi çalakiya xwe de, em bibêjin bi xebatê xwe de, bi daxuxaniya xwe hemûyan da em van tiştana tînin ziman, em piştgiriya ev referandumê dikin. Hundirê Türkiye'de, derveyê Türkiye'de, em bibêjin aliyê yekîtiya Ewropayê de, çuqa em bibêjin devletê Ewropayê de endamê me henin, komelên me henin, bi alîkariya wan jî hundirê Türkiye'de û derveyê Türkiye'de em alîkarî û piştgirî ev referandumê dikin. Piştî eydê ez bi xwe bi koma serokatî ra werim bêm başûr, serdana başûr li vê derê hemû partî û rêxistinê Kurdistana başûr. Belê gelekî spas birêz Refîk Karakoç. Serokê Giştiyê Partiya Maf û Azadiyan Hekpar ku ji stûdiya me Diyarbekirê tûl gelme. Temaşevanên hêja vî awayê me hatin dawiya bernameya îro ya basîroj heta bernameyek din a basîroj her şad û baxt.